Ji hêjayê Sîpan Şêrwanî Parlemanterê Kurd lê Parlemanê Iraqê dipirsim. Hêjayê Sîpanî bi xêr hatine Kurdistan 24 hewa şerekê mezin kir û hewa bireve. Destê tewa xweş bin û li hemî Kurdistaniyan pîroz bît. Spas destê weş xweş bî. Peyama hewa çi ye Evrûke? Belê bi navê Xwedê mezin û dilovan silav û rêz bo hingo bo stafê Kanal Kurdistan 24 bo temamê xelkê xweştiviyê Kurdistanê bi vê derfetê bi vê roja mêjûyî pêşhemiya pîrozbayiyeka germ li serok û merce û tacê serê me cenabê Serok Barzanî dikeyn ku pêdiviyê em wê hêndê li bîr nekeyn bo yekem car li sala 2009 Ev fikre li layê cenabê Serokê Herêma Kurdistanê ya wextê û cenabê Serok Barzanî ve hate terehkirdin. Pêşniyara wê hindê kir ku Helebce bibîte parêzgayek ku bişên tê de bibête derfetek bo qerebûkirneve û xizmetkirina kesûkarê wan qurbaniyêt Helebcê û kîmyabaraniya sala 88ê. Elhemdulillah piştîvaniya tewawê fraksiyonêt Kurdî Li ser cem bi hizbê deselat û opozisyon ve gel hindek li dost û hawpeymanêt me li layenêt şîî û sunnî ve bi çavdêriya rastewxwe ya cenabê Serok Barzanî ku bû vi babetê hestiyar û her weha bi hewl û hîmetê taybetê birayê ezîz Diktor Şaxewan Ebdullah em şayn ev ro destkefteka mêjûyî bo Gelê xwe bi dest bînîn û me pêş we ye ku ev e qerebûyeka zor a kêm a manewî ye bo xelkê Helebcê û bo kesûkarêt qurbaniyêt Helebcê. Li sala rabirdûj de me di qanûna utlêt fermiyêt Iraqê de 16 î sê me kirde roja remza şehîd û qurbanî û yan tawanêt rijêma pêşû beramber Kurd û tewawê gelêt Iraqê de ev roj em şayên Helebcê bikeyne parêzga. Hêvîdarîn ev yekrîziye li beyna me hemiya berdewam bît ku biçên me xizmeta ziyatirê xelkê Kurdistanê û tewawê xelkê Iraqê jî bikên. Baş e pêngavên piştî pesendkirina projeyasa parêzgehbûna Helebçe li Parlemanê Iraqê, pêngavên dî dê çi bin? Aya veguhastina dam û dezgehên fermî yên federal kengî dê dest pê ken? Meseleya bûdceyekê taybet yê yê parêzgehan mumkin e kengî bikevîte meriyetê? Li mesela pêş heme tiştekê ew qanûne hindek rekaret yasayî teyîla bihêne encamdanê. Piştî ku li emanetamê kitaba emanetama Parlemanê kitab dê pête kirinê bo serokayetî komar û mersûm dê pête derkirinê dê li govara fermî hête bilavkirinê û heseb ew qanûna ku me ev ro deng li seday ew roja ku li govara resmî tête pesendkirinê wê rojê de yasa diçte bi warê cêbicêkirinê de piştî hingê hikûmeta Herêma Kurdistanê dê sinûrêt îdarî û cûgrafiyêt parêzgeha Helebcê destnîşan ketin êdî ke ku bi fermî Li laya hikûmeta Îttihadî ji ve Helebce bûwe parêzgayek, êdî dê dest pê ken bo destveînana temamê ew şayîstêt ku her parêzgayekî tir li herêmê yan li Iraqê vedigirîtin. Li zimnê wan îj de hebûna çendîn core dewairêt Îttihadî ne, lo her wiha dewairêt dîke yêt hikûmeta herêmê ne û her wiha bo nimûne li mewzûê muwazinê ji de pêwîst e Wekî tewawê parêzgayê dîke bûdceyê perepêdanê parêzga û herêma bo parêzgaya Helebce ji bihête terxankirdin û herwiha pêwîst e mameleka taybet ge Helebce bihête kirinê çunke wekî me amaje pê da Helebce sîmbula tawanê dirindaneyê rejêmê pêşî û ciyakariya beyna qewmiya ye li Iraqê de. Ewro pêwîst e em hewl Helebce bikeyne derfetek bo hindê ku Biselmînîn Iraq ew Iraqa caran ye, dê şên li Iraqê de pêk vebijîn. Hêştaş yanî ew ê ev rot li nav parlemana Iraqê de bûa da zanîtin ka da xwe em li Iraqê li Bexda ge çi eqliyetekê berterefîn û me ew qerara ew yasaya ku ev rot derkirdey bi çi tehediyayekê ve ya hatiye derkirinê. Belê bi her hal madam em naçar kirdîne beşek bîn li Iraqê îlla em heme hewlêt xwe bidin ku zortirîn mafêt xwe bi dest bînîn. Destê te we xweş bin kak Sîpan. Meseleya Parlemanê Iraqê hilbijartin li pêş in. Aya dîsa dê wekî parêzgeha serbixwe mamele digel Helebçe jî hête kirin? Mesele bazinayekê cuda bîtin? Xwe qanûna intixabatê li sala 2023 manga sê me ya pesend kirdê qanûna intixabata xula şeşê ya Parlemana Iraqê. Li Iraq bi 18 parêzgeh hatiye nasandinê, belê li intixabata Parlemana Kurdistanê ewa ku Mehkema Îtihadî bi şêwazekî neyasayî û destûrî ji tedaxul tê de kiribû, bes Helebce tê de parêzgeheke ciya hatibû wekû bazneka cida hatibûye destnîşankirdinê. Bi hindê pêwîst e eger li qanûnê bîtî li qanûn bihête tedîlkirdinê, herçende miştûmirekê di zorê li ser qanûna intixabatê de heye, bi taybet navmala şîî ya bûye du bere li ser vê qanûna intixabata ku me pesend kirdê sala çûyî, li yanî ji qanûnê tedîlêt nûyê di hinardê û vên pesend dikin. Ev e şerê yekşikandine û şerê dijayetîkirina êke li nav xwedê mala şîî de. Li bi hindê eger bi her şêwazekê li şêwa Derka tedîlkirdinê li qanûna intixabatê bihête vekirinê dê zor rengdanewe li ser zor mewadê dîkeş hebîtin. Bi hindê dimînî tevseweyên dê ka qanûnê dê bi çi şêwazekê cêbicê ken û ez bi dûr dibînim derfeta tedîlkirdinê hebît. Yanî kewabîtin vê carê jî weke parêzgeheke serbixwe bo hilbijartinên Parlemanê Iraqê bazine bi Helebçe nahête dan ege wekî cenabê hewa dibêjît? Wellahî qanûn me manga sêya 2023 pesend kir. Teqrîben du sal pêş. Eger ez xelet nebim Iraqa bi 18 bazne daye nasandinê. Eger 18 bazne dabîte nasandinê yanî Helebce parêzgah hisêb nekiriye. Gelek spas hêjayê Sîpan Şêrwanî parlamenterê Kurd li Parlemanê Iraqê. Tu her hebî. Spas bo we.